Ne tenê ne tenê zilam dikarin çekan rakin. Da îsbatkirin ku em jin jî dikarin sîleh rakin. Em dikarin berxwedaniyê bikin. Em dikarin bi rûmet û ji bo jiyanekî azad em tekoşîn bikin. Di şexsê Bêrîtan, Şehîd Bêrîtan em hîro meyze dikin ku bi siya wan bi hezaran hevalên jin ciyê xwe di YPJ'ê de digirin. Bi hezaran jin di asayîşa me de ciyê xwe digirin. Ev ji bo me bi rastiyekî şoreşekî pir mezin e.